تایبەتی دوان ڕۆژێن داوێدا و تهدیدên Tirkiye gefên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê her ku diçe zêde dibe di nava van rojan da ku ew tehdît roj bi roj nêzik bin binêrin Rûsan çikirine cara yekemîne Rusya çar balafirên şer ên Soxoy 35 li balafirxanaya li metara Qamişlo bicîkirine li gorî raporteke kovara Warzone Rusya çar balafirên şer ji cûreyê Sû yani jî SU-35 ew jî Soxoye li balafirxaneya Qamişloya Rojavayê Kurdistanê bicîkirin di raportê de hatiye ku piştî tehdîdên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê ev yekemîn care ku Rusya hêzeke wiha li nêzîkî bargeheke leşkerî ya Amerîkî li Sûriyê bicî dike. Li gorî raporta wê kovara ku taybet e bi karûbarên eskerî bicîkirina balafir û çekên giran yên Rûsî li balafirxaneya Qamişlo nîşanên wê yekê ne ku Rusya hebûna xwe ya serbazî di van demên dawê de li Rojavayê Kurdistanê gelekî berferet dike.